Arif Mihemed Elî wekû me amaje pê kiriye ku xalê keça revandî ya bi navê Aîşe ye. Birêz Arif dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de em dixwazin tu behsa Aîşê tu ji me re bikî ka çawa hatiye revandin. Dema we xweş be. Dem baş. Dema we û ême temaşe dike û hemû miletê Kurd di xêr û xweşî de bin. Aîşe di safî bekalorya de dixwend. Di 2021 de dewsê sî têrmeh dewsê sî temûzê vê re gotin ino derkevin meşekê serhildanekê ji bo PKK. Ewa derket, dema ewa di meşê de xwedayê wî telefonê kirinê, vê re got ez ê rûb saetî din ez ê biftilim werim mal. Piştî wa rûb saetê telefonê wê hat girtin û arta nizanîn rewşê wê çawa ye. Wan çûn pirs kirin, çûn malê leşker, çûn malê jin, çûn ez nizanim yanî min nizama zêde birin çûn wî derê ti cewab nedidanê her yekî gotinekî bi rengekî xêrî rengî ê siftehûtî. Ewa çû xeyb bû, rabû ba'dî çar pênc meha dibên qadrokî hatî malê xwişka min bona ra gotî û nizanin kî ye, novî gene çi ye dibê keçikek çik e qadro ye eva çûye me hajê tune çûye xeberê me tune çûye ey we hajê tune çûye xeberê we tune çûye hûn nizanin çûye bi eva çûye me rî çûye ku derê em dixwazin zarokên me yê kurd di dîbîstana de mezin bibin bi zanebûn bila bi dîrokê xwe fêr bibin bila bi zimanê xwe fêr bibin Ne em bibin wana berçavka û tirkê û sîlaha evna ne xercê herbîne wextê yek dana be. Aîşe teweledê gende 2001 2001 keçkik e û em dî welat parêz in. Di dewsa sê Temûzê de di wa telaqê de hat revandin çû û dûra behdê îşî berê vê îşê me hevkê me hemî bikê namak ji anîna dem şeş xwedî gendora yeka xwadro hatî jê re dana Ew kadro kî ye birêz Arif? Min fêm nekir dubare ke pirsê xwe. Ew kadro ew kadro kî ye ew ê ku hatiye mala Ayşe? Divê em nas nakin. Divê navê em nizanin em nas nakin yanî ew kadro kî ye em nas nakin. Bes di vê re gotî ey me ji we re namak ji keça we we aniye tê de hatî nivîskirin serî xwe min bilind bikin ez çûme mehnê welat welatê xwe ava bikim ez ne çûme tiştî nerim gereke hûn serî xwe bilind bikin kesekî nabe li ser min gotinekê bike û derbike. Xwedî kende dê û bavê kende te de nehîtin lê digerin yanî ti kes bersifê wana neda û giştê dibên em nizanin li ku derê ye. Em nizanin li ku derê ye. Yanî birêz Arif dema ku ew kadir hatiye wek dibên îtîraf kiriye ku Ayşe li cem wan e. Ekîde heva wextê nama cem gende tînin heva îtîrafek ew cem wan e. Çima dibêjin em nizanin li ku ye. Sebeb çi ye, sedem çi ye? Malbata Ayşe çûn berê xwe dane ku derê birêz Arif? Berê xwe dan kîjan dezgehan, kîjan saziyan li taxên Helebê, li Eşrefiyê û Şêx Mesûd. Berê xwe dane ku derê? Hewna çûn malê gel çûn malê şuret ciwan Çûn malê jin yanî çûn pir em munezamet diwana merkeze diwana pir in em ev diwana nizanim bo heft heşt sal ez ji Sûriyê derketime ve çûne pirs kirine gotine em nizanin û yanî ne ino bes wê yanî hane bi islûbekî ne baş bi gotinekî ne baş û ne xweş yanî bersiv wana didan wan. Ji neh heyvan ve birêz Arif, çi agahî, çi malûmat li ser Ayşê hene? Yanî telefonek, em bêjin peywendiyek, tiştek hatiye girêdan? Walla heya niha ti malûmat ti malûmat tune, ti malûmat tune nihaiyen heya niha li ber Ayşê ti malûmat tune ne. Bes berê vê mehekê mehe nîvekê ew nama bi te re got Rîsalê. Anîn yeka qadro hat ji wan re xwend ino eva çawa ya nivîsandî gaze kirî ez kêfxweş im ez bi bi kêfê xwe hatim rizaliqê xwe ez hatim tevle wana bûm ez li derê baş im kêfî min hatiye însîcam bûme û ez serî xwe bi min bilind bikim min tiştî şaş nekirî di arta ew nama rast ew nivîsandî Ne ew nenivisandî ya ema wana îcbar kirine van navê binivîsîne û ji wana re bişîne ew jî werin be'd pênc meha be'dî heşt meha werin cê re bixwînin gî tişt werin te yanî. Li gorî wê nameyê birêz Arif, li gorî wê rîsalê wê nameyê Ayşe li ku derê bû? Yanî li Minbicê ye, li Cizîrê ye, li Kobanê li ku derê ye? Her li Şehbayê, li Helebê ye? Di di wan nameyê de nehatî nivîsandin ke cihê gendê ku derê ye. Ne ne xiya ye cihê gendê. Nizanin cihê gendê xibêrê nake. Û jê pirs kirin ku em nizanin cihê gendê li ku ye. Belê. Baş e birêz Arif tu tu li li Almanya dimînî malbat em bêjin bavê Ayşe, diya Ayşe dawîn car kengî çûn berê xwe dane dezgehên PYD'ê û ji wan re gotin divê keçik were vegerandin. Ba'dî ba'dî rojekê wextê arta telefonê wê hate girtin ba'dî rojek di nizanim bi tabit yanî îşekî wilo ye çûn ne bavok çû diyagên dijî çû derê ti bersif nedanê yanî û ne yanî ne pê hesîn ki qedr û qîmet jî heye yanî yanî tanekî bir maneyê şer qedr û qîmetekî bi xwedî kendê bide bila Xwedê tenê tiştî anê vehese. Ew ew ewla jî tune bû. Ew terhîba bûna tune bû. Ew baş bûna bana re tune bû. Wilo bû, bi wa şeklî bû yanî. Belê. Baş e. Birêz Arif, li gorî agahiyên ber destê me ketine ku biraziyê te jî ew jî zarok bû hatiye revandin. Em dixwazin tu bi hûrgilî behsa çîroka wî jî ji me re bikî. Ewa navî wî Îbrahîm ibn Zekeriya Muhammed Elî. Tewelûdî gende 1995. Bû heyt sal in, bû heyt sal in çûye, heya niha em ti xeber li ser wî nikanin. Bavê wî jî, bavê wî Nîzam, Nîzam Serstanî Sûriyê di hepsê de li Şamê wî tasfiye kirin, bavê gende tasfiye kirin. Sêwî ye. Ew û çar pênc xwişka gende hene çûçik in. Çûye heya niha ti xeber em nizanin xweş e, em nizanin mirî ye, em nizanin li Efrîqa ye, em nizanin li Kongo ye, em nizanin li ku derê ye. Em pirs dikin, pirs dikin, giştek dibin jî em nizanin ku derê ye. Heşt sal ber heşt sal e. Bila Xwedê xwe re dîtir. Bila xeberek jê were. Ji ku derê revandibûn birêz Arif? Ji Efrînê, ji Efrînê, ji Efrînê bû. Li Efrînê revandin. Yanî heşt sal in heta niha tiştekî li ser nizanin. Ka li ku derê ye? Heşt sal in heşt sal in heya niha tiştek li ser tune. Em tiştekî nizanin. Em pirs dikin. Me pir muhawele kir, em pirs kirin dibê em nizanin û tu bersifê nadin me. We çi muhawele kir? Hûn çûne ku derê? Birêz tu jî li Almanya dimînî yanî ji bo va vê vê doseyê te çi kir? We çi kir? Ez berî werim Elmanya ez çûm Wizareta Dîfa te me Wizareta Dîfa çêkirbûn Peyedê li Efrînê ez çûm Baqona ez çûm cam kadroyê di nava ser ziman ez çûm cam kadroyê Peyedê ji Kurdê Tirkiyê ne ew dizanê yanî ewna wekî bi erebî dibêjin dikin bilkin ez çûm ban wana zor didan min û paşê ji ber direvîn Caka din ez îstiqbal nedikirim, ti bersiv nedan me, dibê em nizanin, em nizanin li ku derê ye. Belê. Li gorî kurê te jî ez bêjim ew jî ew jî hatibû revandin. Kurê min ez ne hewa di 2004 de teqrîben sonxenê 2004 de birin. Di sê cara birin ez çûm min defteran danî. Min ew danî, min defteran danî mal. Dûra paşê birin em nizanin arta cihê kendir ku derê ye. Ez bi pê ketim, ez bi pê ketim heya cakê min bi hevalê Sar Hacê Cemel gund li Mehris ku min got ku bes qadrokî mesûlekî hat xeberê min din ez kê werim ba wî. Ji bo meselê wî xweş jî fehm kirin. Li gund ku derê birêz Arif ji bo temaşevan ji wan re baş zelal bibe. Gund ku derê navê gund çi bû? Navê gund Me'riskê. Belê. Navê gund Me'riskê. Belê. Navê gund Me'riskê merûf e. Hat çû ba wî got em nas nakin. Rabû suretê wî pêşê kirî. Got erê eva perwerdê çêdike di Di nav şervanên min de nav lê kirine. Min got tema. Got bes perwerde xelas ke tu tey kanê bibînî. Min got ne mişkile. Badî demakê dîsa hat min vê re got, got wellahî me ferman derxistî em naxwazin tila wî xwe bibînin. Min got xêr e nabe ez li xwe bibînim. Ez gotim ew jî ku ew wehî yanî sîstemê em dibê sîstemê Sûriyê hûn mişe destî gende bikûne Însanê wehîd bi xwe re nedibirin. Însanê wehîd tev li hevdu nedikirin, nedibirin. Ê min lawî min wehîd û safî nihê, safî nihê. Ewna dibên çi? Dibên me nehatî nerevandî. Bes hûn çi dikin? Hûn jê re xesîrê dimax wî dinde dişon, hevalna jê re birê dixin, ba jê re dibin distînin derdikin. Ew çûn guna pêş cêrîn dikin û dere. Vêr dibê were tu xwedî biryarê xwe yî. Ti sîlahê radikî, ti kî cixarê vexî, cixara vexe. Kes sultê kesî te ser tune, kes nikane emra te bide. Ti bi ser xwe yî, ti azad î. Ve ev jî dewşe salî ye, lawê min wextê birîn, dewşe salî. Ê ew lawa jî eno tu zanê wellahî ez azad dibim, kes min heqûr neke. Elmuhim rabû ez pir ev pê ketim û min didîn rabû bara gotin Hetanî mesûlekî kadrokê ji Kurdê Tirkiyê bi min re got, got em van tînin baxa ge em fikrê welêt û felsefê Apo Tirî wan tînin ge em dijwar re bifirînin ve mehneta ev nake ji van meseleyê dûr kevin ve em ne em ne musteed in em wana rehet bikin fikran serî wana de biçinin paşê xwedî gende werin bibin ew tişt wer serî wana de bişon Fe çi dikin? Mîjî gelê dişon wextê mîjî gelê dişon çi? Dê diya xwe, bavê xwe, birakê xwe, xwişkê xwe gereke tu nas nekî. Yanî hezkirinek eyrî şiûr. Yanî agahî li ser kurê te jî tune ne birêz ji roja ku hatiye revandin ve. Na lawê ku law kurê min 2016 de di taliyê mehê Şibatê de telefon ji min re hat, keça min telefon min kir, min dît dê dagirî. Min got birayê te kuştin min got erê. Me pirs kir bi sê çar renga hewa dan ew ê gundê şehîd. Çû çûn şehîd bû. Hinek gotin bi me re Ino wela taxa Eşrefî şer dikirin. Zexîre zexîre til dem hevalê gundê nema got ez kê herim ji herim zexîrê wê. Di vê wextê çûyî qennas lê xist. Wextê qennas lê xistî ket hevalê gundê çûn rakirin. Min got tayê hûn wextê şorekê dikin ez ne zarok im ke ez kurê we qenaet bibim. Wextê qennas lê xistî Hewa tenê qenas lê xist ket. Wextê hevalê gundê ser çarek çûn rakin xêra qenas li wana nexist. Ev çi bi sê çar renga jî ji kulfetî min re ji pîreka min re hewal didan ino bi hewa bi rengî şehîd bûye de arta kîjan rast e kîjan vala ye em nizanin. Em Bila bila serê we sax be birêz Arif. Ji bo biraziyê te û xarziya te Aîşe û Îbrahîm banga te çi ye? Axaftina te ya dawiyê çi ye? Ez dixwazim ne bes ino wellahî Ayşe xarziya min û birazî min. Ez dixwazim keçik kurd û xortik kurd hewid birinî tev da biftilin werin erin dîbîstanê erin bielmin erin mîjî xwe mîjî xwe dakin dîrokê xwe fehm kin meselê xwe fehm kin. Ez ez bi wextê ez dixwazim ne bes ev ez dixwazim giştek biftilin werin dîbîstanê bielmin. Çi qasa milet hene, hikûmet hene tîsekê zorê xwe didin bi zarokî dana herin dibistanê bielmin, zane bin. Ez wina dixwazim. Belê. Gelek spas ji bo birêz Arif Mihemed Elî, xalê keça revandî ya bi navê Ayşe ku ji beriya neh heyvan ve li Helebê hatiye revandin ji aliyê PYD'ê ve. Herwiha birazî wî jî bi navê Îbrahîm Ew jî ji çend sala ve hatiye revandin. Bi hêvî ne ku her du ji wan ji we re. Werin vegerandin. Gelek spas ji bo beşdarbûna.